Ji Adara 2018 ve Tirkiyê zimanê Tirkî li Efrînê kire zimanekî fermî û bi berdewamî hewl dide ku xelkê wê herêmê fêrî Tirkî bike. Tirkiyê zimanê xwe xistiye nava perwerdeya herêmê, niha jî biriya Enstîtuya Yunus Emre li Efrînê navenda çandê ya Tirkî vekir ji bo pêşxistina zimanê Tirkî, kultura Tirkî, edebiyat û wêjeya Tirkî li Efrînê. Roj bi roj ew xebata Tirkiyê bi pêş de diçe. Koordînatorê Enstîtuya Yunus Emre li Efrînê dibêje, Efrîn bajarekî wiha ye li gor gotina wî. Kurd, Tirk û Ereb bi hezar salan bi hev re tê de jiyane. Bêguman ne rast e yanî. Yanî bi hezar salan Tirk û Ereb û Tirkmen yan jî Kurd û Ereb û Tirk weke ku ew dibêje li Efrînê bi hev re bi hezaran salan nejiyane. Efrîn bajarekî Kurdistanî ye tenê Kurd tê de hebûn. Ereb û Tirkmenên ku li Efrînê hene, Tirkên ku li Efrînê hene pişt re birine Efrînê ji bo ku demografiya wî bajarê Kurdistanê, wê herêma Kurdistanê biguherin. Rêwresma vekirina Navenda Çandê ya Tirke li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Tirkiyê bi rêya Enstîtuya Yunus Emre li Efrînê Navenda Çandê ya Tirk vekir û ji bo pêşxistina zimanê tirkî li Efrînê roj bi roj xebatên xwe zêdetir dike. Afrîn Kültür Merkezi'nin açılışı dolayısıyla Em ji bo vekirina navenda çandê li Efrînê kom bûne. Ez spasiya we hemûyan dikim. Efrîn bajarek e ku Ereb, Kurd û Turk hezar sal in bi hev re di nav biratiyê de dijîn. Li vê navendê dê bi zimanê Tirkî xebatên ziman, perwerde, nîgarkêşî, şano, yên çandî û hunerî bêne kirin. Merkez Yunus Emre yexdim xusûsen fî mecalî theqafe wel hedare. Navenda Yunus Emre bi taybetî xizmetê di warê çand û şaristaniyê de dike. Her wiha fêrkirina zimanê tirkî û çanda tirkî û çanda xwecihî jî. Ev navend îro li vê derê hate vekirin bi saya Xwedê jî piştre wê xizmeta Efrîn û gundewarê wê bike. Li Efrînê piştî êrîşên Tirkiyê û desthilatdariya hêzên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve li dibistanan perwerdeya Tirkî hat destpêkirin û girêdayî Zanîngeha Gaziantebê beşek hat vekirin ku bi Tirkî perwerde tê dayîn. Ji aliyê din ve piştî Adara 2018 xwendina Kurdî li dibistanan hat rawestandin.